Amazon satelayta xweya yekem dişîne fezayê. Bivehinde Amazon'e yekem peyka xweya înternetê ber bi fezayê ve şand. Bivirengi, damezrinere Amazon Jeff Bezos, naha bi xwediye Starlink Elon Musk re di peşbaziyê de ye. Starlink yekem pergala internetê satelîtê ye. Di gava yekem de bîst û heft satelayt ji aliyê Amazon ve şandin fezayê. Ev pergala ku jê re projeyê Kurd te gotin, te destnîşan kirin ku sala benêzî 2017 satelaytan têsewr bite. Elon Musk di fezayê de bi pêka Starlink, a ku xwedan pargîdaniya hewa fezayê SpaceX'e, pêşengiya karanîna înterneta satelîtê ya bilez ali fezayê dike. Karûbarên weha tenê ji bo bikarhênerên takekesî bikêrin. Lê di heman demê de ji bo firokexaneyên, pargîdaniyên têlefonê û deverên dur an kêm nişte cî, en ku binesaziya internetê ya li çûn nayê çêkirin jî bikêrin. Amazon bere ji bo kuiper ciheka vetinê ji bo bi dehan roketên peşerojê evle kiriye, hem li Blue Origin û hem jî SpaceX. Ligorî lisansa xebateya heyî, di ve 1600 peyken kuiper, heya nîve sala bê li fezayê bin. Damezrenere Amazon Jeff Bezos, digel pargîdaniya swê hewayê Blue Jean, hevrikek piçûk li rast jî Elon Musk û SpaceX reye. Bîst û heft peyken ku niha ber bi fezayê ve hatine şandin rastî hewildana duyemîn a Amazonê bûn. Yekemîn hewildana a vetina roketa Atlas Froth, ya ku ji hela Yekîtiya Launch Alliance ve tesebitandin, ji ber hewaya şirapnezî du hefte bere hate paşkistin. Di payiza bîst û seyande Amazon di du ceribandinin satelîtê de, şiyana pratikî ya ve pergale ceriband.